Evro heştemîn salyada dagîrkirina cînosaydkirina xelkê qeza Şingal hate gêran. Ku rojeka wekî evro li sê meha heşta sala 2014 çekdarên DAIŞên tîrorist hêriş kire ser xelkê wê deverê û bi sedan welatiyên Şingalê û derdorên wê kuştin û keç û jinên wan revandin û bi hezaran ji xelkê wê deverê aware bûn. Qaymeqamê berê Şingalê jî daxwaz ji hikûmeta navendî diket dest bi avedankirina Şingalê bihête kirin da ku xelkê wê deverê vegerîte ve. Ev xelkê şerefmend bizevirê ser mal û halê xwe bi serberzî ve bi tewîzekê ve xizmetguzariyeke çak e Şingal bête çêkirin. Ewan meqabirê cemaî 82 gorê bi kom bi lez rifate û bigine dîkument bo belgname bo cînosayta me Êzîdiya. Çarenivîsa 2760 kesî me ney diyar e. Em dawê li hikûmeta federalî me dawe kir û wizareta derewe û Lujnetil Elaqat El Xariciye li barleman dawe kin çarenivîsa wan. Di vê hêrişê de li ser xelkê wê deverê hejmareke mezin ya keç û jinên Êzdî hatine revandin. Keçeka rizgarbûyî ji destê DAIŞ behsê wî demî diket. Ez wekû rizgarbûyî em zan ke ekî tetan ho bitir ji du hezarî heke mayîne destê DAIŞ de em zan ke rojane çi bi serê wan tê kirin û kirîn û firotina keçê dike tê kirin rojane û hemû ceraîmê heke dildî însanên tê ku ev hatîne rûdan bi ser miletê me. Hevdem rêveberê nivîsîngeha rizgarbûyan ji destê DAIŞ dibêjît, heta nûke jimareke mezin ya keç û jinên wan hatîne rizgarkirin û gelekên dîn di destên tîrorîstên DAIŞ de mayne. Nivîsîngeha rizgarkirina revandiya meha Oktober sala 2014 hate damezrandin. Êk ji armancê wê serekî ew bû dîvçona babetê girtiya. Li wî wextî û heta noka 3554 kes wê hatine rizgarkirin, 2717 kes wê mayîn. Em xelkê xwe dilniya dikeyn ku em dê ser karê xwe êd berdewam bîn heta êk kes mabit. Xelkê me bila baş bizanet ku piştî ew dîvçonet babetê hatîne kirin bo me diyar bû hindek dosya hatine vekirin êk wekû dosyaya bajarê Mûsilê êk dosyaya Sûriya û her gelek cihê dî hatine vekirin bi pêzanînet baş êd hatine komkirin em dê li ser wî karî êd berdewam bîn. Heşt sal derbas bûn, hêşta birînên xelkê Şingal û kesûkarên qurbaniyan sarêş nebûyne û dixwazin zîtirîn dem kesûkarên wan bihêne rizgarkirin û qerebûkirin. Metîn Mihemed, Baadînan Mîdya, Duhok.